Pirsa me ya di duha çi dibêje bala xwe bidênê. Gotinek hatiye gotin gelo kê ev gotin gotiye. Gotin dibêje eger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Gelo ev gotin ya Qazî Mihemed e yan jî ya Cegerxwîn e yan jî ya Ehmedê Xanî ye yan jî ya Ihsan Nûrî Başa ye. Tîma Şehîd Ciwan careke din dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye kê ev gotin gotiye eger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Qazî Mihemed e, Cegerxwîn e, Ehmedê Xanî ye yan jî Îshan Ihsan Nûrî Paşa ye. 10 saniye we man. Dibê hûn vebijêrkekê hilbijêrin. 5 saniye we man. Bersiva we ya dawî çi ye? Cegerxwîn. Vebijêrka B ji we re tespît bikin dibêje ev gotin ya cegerxwîn e. Gotin jî dibêje eger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Mebesta wê ji vê gotinê çi ye? Em bibin yek her kes Her kes em ne yek em ana hûn her du ne destek bin hûn ê têk herin ne. Hûn yek deng bin hûn yek dest bin hûn ê bi ser kevin. Bersiva we rast gelo? Bersiva wa jî bersiveke Sara dibêje rast e, em jî dibêjin bersiva wa bersiveke rast e. Bersiv ya Cegerxwîn e, dibêjin ke eger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek, ew jî banga wî ji bo gelê Kurd e, dibêjin yekîtiya xwe ava bikin, eger hûn ne yek bin, hûn ê lewaz bin, hûn ê têk biherin. Em jî bang dikin gereke em yek bin.